Ji metbexa nan û dan dem baş temaşevanên hêja vaye bi bernameyekî nû em carekî dî bi we re ne. Me me got rojên zehmet de em derbas dibin, em dixwazin di van rojên nexweş de carekî dî em bine mêvanê mala we hem xwarinekî xweş çêkin bi we re parve bikin hem jî ji bo ku hûn jî kar bin ji xwe re xwarin çêbikin. Em dîsa bi li gel Dalyan Usta ne ew ê xwarinekî ji me re hem xwarinekî hem Belkî du xwarina jî çêke, em ê wî ya gavekî dî bibînin, nan û dan dest pê dike. Belê me got Dalyan Usta wê îro carekî dî ji me re xwarinên xweş çêke, ka tu ji me re bêje îro em ê çi çêkin? Îro me kezev stendiye li Diyarbekir zigarê de jî xweş tê çêkirinê yanî xweş tê xwarinê. Yanî ev kezev cergê cergê çi ye ev yê? Kezevê berxa ye. Ê berxa ye. Ev ê berxa ye rengê wî ji xwe li Amedê ji xwe navdar e û her bi her awayî tê çêkirin. Bi taybet li ser izgara xweş tê çêkirin lê em ê îro bi awê bi şiklekî dî. Şeklekî din em ê çêkin. Em ê çêkin. Em ê viya wek kaxet jêkin. Yani em ê wisa tenik çêkin. Tenik çêkin yani. Tamam. Kartolê wî jî em ê wisa tenik tenik çêkin. Tamam berî ku em berî ku em bidin yani çawa tê çêkirin em wiya behs bikin. Di ber de jî xwarinekî dî ez bawer im em ê çêkin ew çi ye? Şorbe em ê çêkin. Şorba karoka jê re dibin kakilbik. Yanî semt bajar bajar de giş dibe. Navê wî erê ev aha me danîne ber xwe şorbeya karoka em ê çêkin. Gelek herêma navî cuda cuda jê re bi nav kirine. Kakvîrik dibêjinê, kuark dibêjinê, yani mantar dibêjinê, nizanim werhasil li her derî her yekî tiştek dibêje. Zimanê Kurdî jî zimanekî dewlemend e bi rastî. Fire ye. Fire ye. Ji ber wî yekî em jî temaşevanê me dibînin ji xwe kî kîja nav jî bê bikaranîn çêdibe. Şorba yê em ê çêkin. Şorba wê em ê çêkin. Tamam. Karok dikevêkê, şîr dikevêk yanî ev ê ku karibe ji xwe re krema bînê, krema jî dikare bikêkê. Nexwe em wiha bikin. Bi rûnê nivîş dikevêkê. Tamam em wiha bikin. Destpêkê de kezeba xwe Em ê bi çi çêkin, kîja malzeme dikevine yek bi yek em bidine naskirin. Çêkirina wî ji xwe em ê nîşan bidin û paşê jî şorbe bi kîja malzeme dikevine em malzemeyî bêjin û paşê em dest bi çêkirina xwe bikin. Em kezeba xwe ewilê bi rûnê nivîşk çêdikin. Rûnê nivîşk dikevekê îsota sor. Mesela kes heye nikare tûj bixwe. Ev e hûr. Ev e hûr pir dikevekê hinkî vira îsota gir jî heye, pûl biber jî heye. Tamam. Yani viya mesela tûj nîne, viya tûj heye hinkî ew ku bixwaze yani tûjî pir bavêke. Vira hinkî cehtirî hindik heye. Vira jî baharata tev li hev heye. Berî ku tu derbas bibî Hinekî behsa cehterî bikin, bi rastî jî tevahiya xwarinên me de ciyekî wî yê sereke heye li çiyayê Kurdistanê gelek heye ji vê û tê topkirin û her wiha gelek xwarina de jî em bi kar tînin. Min xwest ez bi taybet behsa wî bikim, feyda wî jî pir e. Ji bo wî qirikê jî pir baş e dibêjin. Tamam. Belê. Di rûnê nivîş de em di tawê de sor dikin. Kartol? Kartolê wî ayrî em wî jî hûr dikin wek kartol bi kartol çêdibe? Hûr hûr çêdibe yanî tenik çêdibe. Tamam. Kartolê xwe di ayrî di tawekê de sor bikin. Bikin tikê serwî tabaxiyê. Piştî wî em ê kezeba xwe di tawê de ew jî sor dibe van baharatê xwe dikevêkê di rûnê nivîş de çêdibe. Em ê wî jî berî ser din. Li vira pîvazê me jî henin. Pîvazê sor me nedî hinkî ê sor daha xweş yanî hem dikeve çava xweş dibe hem jî wana jî pîvazê pîvazê spî ne ew jî tişt ferq nake. Em ê wan jî di rûn de hinkî rûnê nivîş de hinkî rûnê gula em ê ber dinêkî ber hinkî te sor bibe. Em ê wî jî berê ser kezebê kezeb berê ser kezebê din. Tamam. Şorbe? Şorbe li vere kakilvêkê me hene karok em dibên. Rûnê nivîşk li vere heye. Tamam. Hinkî nane li vere heye ew jî Nane dikeviyê. Îsot îsota sor hemê hindik. Ar heye. Arvan heye li vir. Tamam. Li vir hinek îsot şînayî jî dikeve hinkî. Ew jî dikeve nava wî. Tamam. Û li vir? Şîr dikevêkê. Yani arvan di rûnê nivîş de em sor dikin. Qederê lîtreyek şîr heye li vir ne? Lîtreyek heye. Lîtreyek heye tamam. Ev jî dora dora kiloyek heye. Kilok heye va hinkî zêde me anî em tevî nekinekê. Tamam. Qirema hevê ku hûn dikarin qirema bibînin. Tevê ku nebînin ji xwe re şîr malê hevê şîrê xwe ew ê. Yanî di mala de çi hebe em li gorî wî çêkin ku her kes karibe. Vê care me şîr aniye em careke din dikarin qirema bînin bikirin. Tamam ew jî dibe. Wisa tehma wî daha xweş çêdibe. Tamam. Ev in malzemeyê me. Malzemeyê me ev e. Em ê kezebê çêkin îro û şorba karoka çêkin. Em em ê dest pêkin. Em ê dest pêkin em bi çi dest pêkin? Em ê ewilê şorba xwe çêkin. Deynine ser agir. Deynine serê bere êdî hêdî ew bikelê. Heta ku em xwarina xwe êdî çêdikin. Xwarina me jî ku ew jî germayî bê mehsê. Ji wî qasî em ê ewilî şorbeyê bikin. Şorbeyê em dikarin dîsa germ bikin yanê. Tamam. Ama vîya em du cara nikarin germ bikin yanî daha ew bê ber mirî daha xweş e. Te navekî li vê xwarinê kiriye an? Ev ê xwarina kezebê, xwarina kezebê. Xwarina kezebê yanî ev em di lokanta de çêdikin. Xwarina ser kartola ye yanî em vê wisa dibêjin. Yanî kezeba ser kartola. He, kezeba ser kartola. Divê ev di metbexa me de, di xwaringeha Kurdistanê piranî pirsgirêkekî wisa heye. Navên xwarina zêde girîngî nadinê yanî marqe nakin yanî wî yekî. Ew pirsgirêk heye bi rastî. Em bêjin hostayekî wekî te xwarinek ji pêl xwe ve çêkirî yanî bi xwe keşif kiriye çêkiriye. Xwarin çêdike, xweş çêdike lê belê nav lê nake. Ev pirsgirêkek e. Bila ji bo ji rexneyek be. Yanî dema ku we xwarinên xweş dîtin navekî wisa ku bibe marqe. Navekî ku ku belav bibe lê bikin baş dibe. Tamam baş e nexwe em ê şorbê dest pê bikin û em ê paşî jî dest xwarina xwe çêkin. Me got Dalyan Usta îro ji me re kezeba ser kartolê û şorba karoka wê çêke em berdewam dikin. Belê we malzema yek bi yek dîtin, tiştê ku em ê di nava va xwarina de bi kar bînin, Dalyan Ustayî em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Dest bi em ê ewilî şorba xwe çêkin. Tamam. Dixwazim em vê hinkî ji vir pêşiya xwe rakin be rehet. Tamam. Em vî jî dikarin rakin. Wan karoka bide birê xwe. Tamam, ev jî karokê te ne. Ez ê çaha îsota bin te. Ez alîkariya te bikim, tamam bide. Ev kêrek ez karim kar bînim. Tamam. Tema ez toxumê zikê wan derxe. Bi kime du şeq? He bike du şeq. Serê wî jê. Tamam. Ev her du xwarinê em çêdikin jî Xwarinên hêsan in yanî zehmetiya wan zêde tune ye. Ez he tamam. Ez bawerim wê tam xweş jî çêbe bi dema ku qediya me tama wî jî binêrin. Em sa hêvî dikin û Karok li her derê dikare bibînî yanî ana zemanê wî ye. Erê. Eger nê Yê çol û çiya beş xwe hê xweştir e. Peyda bibe. Dîqat bikin ew. Tabii ê bi jehr. Jehr. Tabii. Rastî jî pirsgirêkê kî jî heye. Ewa min nava vî jî vala kir. Min nava wan vala kir. Bipije. Ew ya tam hazir in. Kengê bixwazî em ê wana. Yanî di vê karê de, di karê aşpêjiyê de tişta herî ez jê hez dikim hûrkirina malzema ye. Lê belê hê jî bi min nabe ew. Yanî bi vê bi vê teşbê hûrkirin bi rastî ne karê her kesî ye. Divê hostayiyek jê re lazim e. Hostaye wî ta em wextê ewilê min dest pê kir. Min jî nizanibû qed zehmet bû yanî ji min re pir zor dihat. Bu qasî li ba me pir mûz hebûn mûz. Belê. Qalikê mûza pir hebûn ji wî qasî ema min qalikê mûza danî. Û hûr dike. Ev jî çîrokek xweş bû bi rastî. Tu ser qalkê mûza hîn bûyî. Tamam. Ji niha pê ve ez ê jî ceribandinekî wisa bikim bi rastî. Karekî xweş e yanî hûrkirina yanî bi hem bi her sebzeyî mirov dikare wî awayî hûr bike. Lê divê kêra mirov jî tûj be. Kêrê me jî baş e na? Ha kêrê me pir tûj e. Tamam baş e. Me dema dest pê kir me got em di rojên zor û zehmet de derbas dibin. Ev mîrata koronayê bi rastî jî alemê gelek êşand. Her wiha bernama dijî me anî ziman kar û barê xelkê jî sekinîn û her Evana bes in. Di hêla aborî de pirsgirêkên mezin derketin. Bes in ev? Evana bes ez ê Ji bo şorbê temam e. Ji bo şorbê bes. Ji ber wê yekî em ji me Em zêde nikarin bigerin vê demê heta demekê em ê wisa berdewam bikin. Dalyan Usta jî bi me re be em hem hînê çêkirina xwarinên xweş bibin hem jî em ê bînin ser ekranê we ku hûn jî bibînin feydeyekî ji vê karê bibînin. Niha dora îsota ye. Îsota hem hinkî hûr çêkin. Baş e. Arvan di rûnê nivîş de di tencereke dunê de. Ew ya cuda me sor bikin ha? Ayrî. Tamam. Ew ê ar cuda bê sor kirin. Di vê xwarinê de, di vê şorbê de tişta herî girîng lezeta Karoka ye ne? He, karok lezeta wê xweş e ji xwe. Yani tiştekî tam xweş e. Her tam xweş e. Di gelek xwarina de mirov dikare bi kar bîne. He, rast e. Ne tenê şorba wî. Her wiha ez mesela carna ez bi xwe çêdikim. Bi ew goştê li hev tên, bi mirîşkê re mirov dikare çêke. Bi serê xwe mirov dikare çêke. Serê xwe dikare çêke. Nexasim li çiyayê Kurdistanê ku te dît çend hebekî te top kir anî dema mirov wana çêdike mesela karokê hêlizê hene. Ew pir tam xweş in bi rastî. Dema ku tu çêdikî ferqa wî goştê tune ye. Yani ew ji wî alî Ya em vana carna zikê wan jê derdixin avana. Hinkî xwê dikî zika û hinik jî rûnê nivîşk hindik yani ama bi serê kevçî em dikin zika. Datînî ser zigarê zigarê de dipije ya jî dabêjî zikê firinê. Mirov dikare wek penîrê qaşar jî bêxe navê. Ev ya ku pijiya wextê pijiya nîv pijî bû qaşarê xwe tu hinkî rendê li rendê dixî wisa top çêdikî didî ser dabê firinê kî jî dipijê wisa te dikarî Em rojek çêkin. Em çêkin. Em rojekî wê jî çêkin. Tamam baş e. Ev niha tiştekî dî ku em hûr bikin heye. Na, hûrkirin ama li vira rûnê me yê nivîşke heye. Şîrê me heye, arê me heye min wê derê. Ê tamam. Binê quşxana xwe pêxin ewilî. Binê quşxana xwe bigire wê derê. Rûnê xwe bêxin. Ez vana bînim. E bînim. Tamam. Dalya Usta niha te îsota avête navê. Me îsota avêtê ki me hinek rûnê gula jî kiriyê ki me rûnê nivîsk jî kiriyê rûnê malê jî me kiriyê ki. Tamam ew hinek îsotê me hinkî sor bi ji bo barî ku pir ew ki nemîne bimire yanî hinkî. Yanî tam jî nîvrihê bibe lo. Nîvrihê nîvrihê bibe. Tamam. Ew tarîf gotinekî baş bû rast. Nîvruhî bibe. Em ê li vira karokê me hene mîj bavên ew jî pê hinkî bipije. Em ê li piştî wî. Arvanê me heye em ê berî Em ê viya cuda sor bikin. Tamam. Ev dema pijandina van bi hev re Tama wan jî tevlî hev dibe ne wisa? Tama wan tev tevî hev dibe. Em ê bira hinkî îsot bavênekê, hinkî nane bavêjinekê. Yanî hêj baharatê baharatê wî heye. Navê tamam baş e. Karot me hinkî zêde kir ji bo qasî ku dipijê çûk dibe yanî. Tê de winda dibe, hindik dimîne ya. Tamam yani Bi helê tên bila bila ji xwe ne hindik be. Bila baş çê be ji bo ku em Hevalê me jî pire. Em tuwan têr bikin ma. Piştî ev qas kedî. Qasî 10 kese heye. Tamam baş e baş e. Hinkî xwe ez ê bavê nîzika ji bo qasî ku karok zû bimirin hinkî. Ez ji te re xwê Baharata jî bînim wala ji tê niha ber diya. Îsotê jî bîne hinkî. Îsota hûr û eva gir her dê jî. Her du îsota jî bînim. Ev îşê me va qediya. He. Arvan ber li wê bînî bire rûn li wê derê bimîne. Tamam. Mirov dikare bêje çêkirina xwarinê hunermendiyek e ji ber ku diafirîne, ji tişta tîne cem hev û jê tam derdixe, tamê xweş derdixe. Em ji bo vî awayî jî Em hinekî minetdarê Dalyan Ustane jî bi rastî. Gelek spas dikim. Berê jî me xwarinên wî xwarine. Berê. Mesela dikarin hinek yani arê xwe bavên vira jî feqet vira karok û îsot bi av e. Bi av e. Yani arvan te de nabe. Te de sor nabe. Sor nabe. Tamam. Berî em cuda çêkin. Arvan di vir de sor bikin. Em ê şîrê xwe ber dilê kê berî ser vira de him hinek avê jî berî ser de. Nexwe tiştekî girîng e. Yanî ard divê di nava rûnê de cuda sor bibe. Ez ber dikim ya. Ber dikim. Tamam. Tevî na. Bes e. Divê top jî nebe. Na tişt nabe. Erê. Mirtoxe çêkiriye qe mirtoxe? Em em pir çêdikin. Ya ana inkî baş sor bibe. Erê. Dibe mirtoxe. Ê baş e. Yani tu dikarî hêka jî bikî kî. Tu dikarî hinkî qaysî hene qaysî. Eşbabî. Wan bikî qaysî jî çêdibe. Ew hinkî sor dibe. Mirtoxe bi serê xwe jî tema wî xweş e ji xwe. Ji xwe xweş e. Lê ku mirov hin tişta jî lê zêde bike ez bawerim wê xweştir çêbe. Şîr kengê em berdidinê? Bera hinkî arê me sor bibe. Tamam. Em ê berdinê. Tamam. Şîr berdekî. Tamam. Şîr. Em şîrê jî berdinê. Berdekî şîr. Bi rastî rengekî xweş derket. Yani Ana bi kelê wê hev bigirî daha xweş bibê. Ha hinekî dema ki keliya. Binî girt ji bo qasî ku arvan neşewite. Tamam. Yani îsotê me û karokê me. Ana tam çêbûye. Şîrê me jî bikele em ê berî zikan. Tamam. Niha em me got min hinek av bernê ew jî. Ji bo qasî ku arvan hinkî zêde çêbû gere hinkî şorbe vebibin yanî. Ha ji bo tîr ne tîr be. Pir tîr nebe ha. Tamam em hinek av berdine serî vedikin. Ava germ e jî kelandiye. Bes an em hinekî ji ber. Hinekî ji ber dike. Tamam tevî ber. Bes. Tamam. Ana viya li vira keliya ye ez ê berî ser vira quşxanê dim. Li vira karokê me û îsotê me jî tamam çê. Eva ha tamam e ne? He tamam. Binê wî girtibû ji bo qasê ku neşewite. Kelek di kelêxe ew ê tamam e. Tamam. Yanî ev ya hinekî nav hev de jî divê bikele. Nav hev de jî bikele daha xweş çê dibe. Tamam. Piştî wî êdî hazir dibe. Bila hinekî ew nexwe li ser bikele. Bikele. Em derbas bibin xwarina xwe xwarina xwe yê dî em çêkin. Tamam. Heta ku şorba me hinekî dipije em qapaxa wî jî bigirin ne? Erê, qapax bide ser berê jê dî bikele. Tamam. Belê me şorba xwe da ser ew dipije. Hêdî hêdî dikele. Erê ji xwe me yek bi yek anî ser ekrana ka çawa tê çêkirin ew me danî ser agir. Niha em dest bi xwarina xwe yê kezebê dikin. Em ê ewilî kartolê xwe hûr çêkin. Tamam. Em ê hûr hûr çêbikin. Piştî wî em ê kezebê xwe hûr bikin. Ew jî tenik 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 çêbibe. Tamam. Em ê vana ewilî di rûnê de sor bikin. Sor bikin rûnê gula de. Piştî wî em ê vê di rûnê nivîşk de sor bikin. Berî ser din em ê îsot firingê em ê bidin ber. Dest pê bike. Kartolê xwe hûr bikin. Yanî kartolê gere wa tenik be. Wela te gelek xweş ne. Tenik nebe xweş sor nabe. Pir pir baş te çêkir. Niha kartolê me temam in. Kartol temam e, hûrkirayî temam e. Tamam. Ez ana têkim avê hinek ava cemidî berî serê dim. Ava cemidî be ji bo çi? Niha dema ku te qeşartibû ji te xistina avê ji bo çi te? Bû ku hem di avê de reş jî nabe. Ji bo qasî di bûzê keve ava bûzê cemidê daha xweş davê jî yaxê de xweş sor dibe. Tamam em ya birijin nexwe. Ez hinekî xwê jî bavêjim ser. Ha xwê bikî. Tamam. Bikî xwê bavên ser hinkî li hev. me. Tamam e. Hûr bûne me hinekî bûz dikarin bê qeşa Bûz heva me bira bikê ser baş e. Tu neve ava cemidî. Tamam kaz li dolabê binêrim. Ya kartol nebatekî wisa ye nîşasta wî pir e ne? Nîşasta wî pir e. Ew ya dema ku mirov di avê de dihêle ya jî di ava bûzê de dihêle ez dibêm ji wî awayê vê jî baş e yanî nîşastayê jî. Nîşastayê wê jî diçe xwarê daha xwe jî dikevekê tama wî daha didêkê zika daha xweş dibe. Bidin vê derhana em ê rûnê xwe bikin quşxanê. Tamam. Sor kin viya. Baş e. Temaşevanên hêja bi rastî jî yanî xwarinên ku em çêdikin xwarinên gelek baş in, xwarinên sereke ne. Ev xwarina ku ji kezeb û kartolê wê çêbe em bawer in tiştekî xweş wê jê derkeve. Niha em berdewam dikin. Dalyan Usta çû ber ocaxê, çû ber agir. Niha wê kartola sor bike. Piştî wê jî em ê kezebê xwe hûr bikin. Ew jî piştî me çêkir. Xwarina me hema bêje wê temam bibe. Em berdewam dikin. Belê me gelek kar kir, me herî dawî rûnê xwe danî ser agir. Niha me çi bikin îcar? Li vira em ê pîvazê me hene. Tamam. Em ê qasî heft deh heft pîvaz em ê hûr bikin. Hûr bikin. Tamam. Tenik tenik çêbibe. Em ê hinkî îsota zer jî bikin hinkî, hinkî eva sor jî bikin hinkî. Û li vira çend heb Firingiyê me sor hene. Em ê vana jî paşî bavêjin ser hemû ber hinkî reng bidê ki. Ji van firingiyê biçûk in. Biçûk in yani. Firingiyê biçûk. Ev jî li virane. Vana hewceyê hûrkirinê nake, em ê sadece bidin ber cîger. Tamam, em ê wana bidin ber. Pîvazê xwe hûr ke, paşî em ê em ê kezeb jî kezeb jî em ê hûr bikin. Karibî jî vana ji min re zikê wî derxî. Tamam, ez vana dîsa Ji bo te hazir bikim. Spas dikim. Ez dîsa wisa ew bikim, qet bikim. E qet bike. Ev ya jî tamam. Ya jî Wî jî tamam. demin. Bir de ber hevdu. Hadi bire. Ji dora kezebê ye. Kezeb. Me goyê berxa ye. Evet berxa ye. Taze ye. Taze. Îro îro hatiye. Erê hinekî bêhna xwe jî veda. Erê. Rastî jî. Hinkî postê wî heye. Em karibin rabikin daha baş e. Ew wisa zarekî tenik li ser heye. Ev pir hewce nake jî viya evê dewara vê mirov dikare rake. Viya jî pir ew ke. Tenik e yanî Tenik e, icab nake jî, hewce nake jî. Dema mirov dibêje kezeb, cîger bi rastî jî li Amedê wek dibêjin ya ava ku diherike disekine yanî. Ji ber vî yekî ciyekî wî yê taybet heye. Her wiha restoranê û tezgahên cîgerê ku hene ji xwe her kes zane li Amedê pir tê çêkirin û pir tê xwarin. Ew xwarina ku li ser agir izgara çêdibe tamekî yê cuda heye lê belê ev cara em ê tawê de çêkin. Nav rûnê de em ê çêkin, rûnê malê de. Ew jî em bawer in wê tiştek xweş yê derkeve. Niha Dalyan Usta vê kezebê tenik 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 hûr dike. Bi wî awayî wê dipije. Baş e. Mamostayê baş bin, xwaringehê baş bin, yên xwezayî bi kar tînin. Newsa? He rast. Lê belê ji ber ku kapitalizm zêde nava jiyanê de jî cî girtiye gelek devera êdî tiştên sinaî bi kar tînin ew jî zirarekî mezin ji li ser tenduristiya mirova jî heye em vî yekî jî bînine ziman. Ji ber wî yekî hûn xwe ti car ji xwezayê qut nekin. Her çiqas mirov hebe bi xwezayê heye û her wiha mirov çiqas tiştê xwezayî bi kar bîne ew jî ji bo hem ji bo tenduristiyê hem ji bo berdewama jiyanê hem ji bo berdewama xwezayê tiştekî herî baş e. Wisa bêjin wî yekî jî bi bîr bêxin û em xwarina xwe çêkirina wî berdewam bikin. Niha tiştê me yê ku me hûr kir qediya. Qediya. Ê hûrkirinê qediya. Êdî ji vir em ê herin ber agirê xwe, ber tifka xwe, ocaxa xwe. Li wir pijandina wan heye. Erê, lepikê xwe jî degijim. Tiştê hûrkirinê nema ji xwe. Tiştê hûrkirinê nema ye. Em vana bibin êdî. Em vana bibin wê dir ez lepik bikim destê xwe. Belê me her tiştê xwe hazir kir, em hatin ber ocaxa xwe, ber agirê ku îca em xwarina xwe çêkin. Niha Dalyan Usta ji me re berî ku em xwarina xwe çêkin dîsa di tawê de li ser sêlê dil û mêlak çêkir, ew dûman vê dirê girt. Niha êdî Em ê çi bikin Dalyan Usta bila ji me re Hinkî rûnê gulamê berê biradin, hinkî jî rûnê. Ev tawayek me daniye vir. Şorba me li vir hazir e. Şorba hazir e. Rûnê xwe me daniye ji bo ku bipije. Ev ya jî rûnê malê ye. Tamam em tawa xwe jî rûn dikinê. Hem rûnê malê hem jî rûnê zeyt yê ew ê yê gula. Tamam. Ev bi sê çar aliya em ê bixebitin ji bo ku em bi lezgînî derxin. Ve kezeva me hazir e. Ez anê bavê ji mizikê rûn bere deve hînê sor bibe. Tamam. Baş e. Kezeva teze ye. Tama xweş e. Xweş çi be. Hinkî zêde vekin ji bo qasî ku xweş bê sorkirin biqele. Tamam. Bixele. Hinî ke rûnê gula tetkarê bidê min. Kerem ke. Ew hinek rûnê malê texsir Hinek rûnê malê, hinek rûnê gula ye. Tamam. Bira îsot û pîvazê me heye min ber dinekî ber tê de sor bû. Rûnê me jî sor bûye. Em ê kartolê xwe bavêjin. Ez dixwazim berê kartolê me jî hinkî germ çêbibe ji bo qasî ku em Hema goştê xwe bidin serê kezeba xwe. Û pîvazê me jî bi hev re derkeve daha xweş çêbibe. Yanî ji bo qasî ku tev germayî bê mesê bê sûnî. Tamam. Ev ji bo tarîf, ji bo bê zanîn. Mesela cîger me xiste nava rûn gerek çiqa bipije yanî teqrîben. Yanî cîger zû dipije. Mesela em di izgarê de en fazla deh deqa filan tawê de jî deh 15 deqa. Bes ji ber ku tawa me hinkî kûr e bi hev re napije. Deh 15 20 deqê de daha xweş ew ê çêbe. Li vira hinkî baharatê me hene. Cehtrî heye. Îsota sor heye, îsota tûj heye. Em ê vana jî bavêjine navê. Em ê wana bavêjin. Ber hinkî dijî sor bibe. Baş e. Em ê bavêjin navê. Li vira hinkî pîvazê xwe jî li hev xist. Xwe bavêjin bila. Tamam. Qasê kîlo û nîv goştê me heye. Em qasê du kevçî min xwê bavêjin ki bi xwê jî ne me xwarina wî nexweş e. Îsota netûj her cê jî bide min. Kerem ke. Ya îsota tûj e. Erê ya pûl e. Yani istek wextê kî bixwaze tûj pir bixwaze wê bavê kê. Em hinkî heva sor jî dawenê kê. Ya hûr. Heva hûr. Tamam. Heva ne tûj ev ya. Hinkî ceh tiriyê jî birê xwe. Em ê nekî ceh ter jî bavêjine navê. Qasî kevçiyê çayê bavêne kê baş. Cehtirî şîfa ye yanî pir baş e. Erê. Îştaha meriv vedike ji xwarinê re. Û ew goşt jî pir li hev tê. He, erê. Ez binê viya bigirim ber enkî ziwa pir ziwa nebe em enkî germ bikin. Yanî ev temam e hema bêje. Pîvazê me jî li vira dipijin. Ez ê li vira kartolê xwe ne bavê kartolê xwe bavê min ki ber kartolê dê. Ew jî sefhayekî muhîm e. Ev rûn karê me pey qediya. Bavê ji dolab îşî qediya. Me nehele. Kartol germ e. Zêde sor bûye hay jê hebe. Evet. Binê vekin. Niha xwarina me hema bêje temam bûye kartolê me hinek pijin Hazir e. Ji bo ew ê ew bes e ne? Ji bo servîsa sunuma Ji bo servîsê ew bes e, tamam. Min bikin tabaqê sunum çê bikin heta ne ew ê de jî derdikeve. Vêca em hazir kin. Kartolê me. Ewil em kartol dêxine Kartol dikin binî. Tamam. Kartolê me li bên tanik çêbû. Tanik çêbû. Qeliyan xweş diqelin. Xweşî qeliyaye. Erê. Di ewil em kartol dêxine bin de. Ez ew ê jî bînim. Kezebê jî bînim. Kezebê jî bînim. Tamam. Ew ya jî em datîne ser. Baş e. Me yek bi yek nîşan da çawa me pijand. Hem bi baharatên xiste navê û her wiha firingiya me avêtin navê ew jî di nav de hinek pijiya ye. Got ber firingî me baş nemire ji bo qasî bê ber dirane yani nemire tê de. Evra pîvaz e. Îsot in. Îsotê zer e, sor e. Me hinkî îsota hûra wê têkî. Ewa ne tûj e, hinkî ewa tûj e. Rûya jî me danî ser. Ev jî zêde ye, em dikarin ber cîgerê dinê yanî ber bixwin yanî birin. Tamam, wî jî dikarin deyne wê dinê. Ber kezebê. Xwarina me hazir. Tamam, amade ye. Em şorba xwe jî bînin. Şorba xwe jî em ê bînin. Em sifra xwe deynin. Sifra xwe deynin. Ser sifrê em îdî xatirê xwe bixwazin. Tamam. Dem em dewam dikin. Em wan rakin. Belê vaye xwarina me amade bû me danî ber xwe. Îdî dora xwarinê ye Dalyan Usta. Çawa Kerem ke bixwe. Şorba me hazir e. Şorba hazir. Kezaba me jî hazir e. Kezeba ser kartolê. Dil û Dil û mêlak jî Dalyan Usta ji me re ew ê ku di ber de bû me got bila ji niha şîre çe. Bi hev re difiroşin me ji hemû sanî daha xweş çêbûye. Wek tawayekî me çêkir li ser sêlê. Em spas dikin ji te re. Spas. Her hebî destê te sax be dîsa. Em ê li tama wî binêrin. Ewil em çi tama şorba şorba xwe binêrin akê bixwin ewilê. Tamam. Şorba karoka yê kuvarka bi rastî jî gelek xweş çêbûye. Pîvaz û îsota ser. Ez bawer im mirov wisa tevlî hev bike wê hê xweştir be. Na? Evet. Yani tama wî mirov onda neke yani. Destê te sax be em Spas dikim afiyet û nûşî can be. Em dil û mêlak li vir hebû. Ev jî sêlê de me çêkir. Dalyan Usta, carekî dî destê te sax be. Spas dikim, afiyet be, nûşî can be. Xweş ku em tîne ser ekran. Hêvîdar im hûn jî li ber bernameya nan û dan li mala xwe we vê xwarinê ji bo xwe çêkiribe. Bi rastî tamekî pir xweş e. Li gor tarîfa me ku we çêkiribe ez bawer im wê Yani li malê ji xwarinê memnûn bimînin. Li mal misafir hebe bê zû çêdibe tawê de. Belê ji bo mêvanan. Hewceyê izgarê nabike. Rûnê malê hebe rûnê nivîşk qasî 15 deqa 20 deqeyê hazir dibe. Belê. Ê baş e dema xatirxwestinê ye. Em êdî divê em dest bi xwarina xwe bikin. Ew qas me ket bere da em xwe birçî nehêlin. Temaşevanên hêja em bi daliyan û stare carekî dî me xwarinekî xweş çêkir ji kezebê me anî ser ekranên we. Heta bernameyekî dî bimîn di nava xêr û xweşiyê de dem baş. Dem baş.